ولات پارێزên رومت îro carekî din rûreşiya dewletên navnetewî rûreşiya dewleta Tirk rûreşiya êgo bi navê hikûmeta demikî de axivin carekî de li ser gelên heremê û bi taybet li ser gelê Kurd li ser şervan û parêzvanê gelê Kurd qetil'amekî kar anîn. Ev hefteyek bû zêdî 40,000 kes Daişî, Heteşê, kesên terorîst, kesên xwînmij zêdî 40,000 êrişî di taxên li nav Helebê kirin. Taxa Şeyx Meqsûd û taxa Eşrefiyê. Dîsa 110 di babe hatin bikar anîn. Dervî wêna hemû cûreyên çekên giran li ser gelê me, gelên sivîl û parêzvanên wan hêza esayişê hatin bikar anîn. Rixmî wêna eger çîratî kesk ji alî dewletên navnetewî qaşo êgo bi sala wekî garantor xwe nîşan didin di heman demê de heger desteka dewleta Tirkî faşîst ji bo nawana nebaya nemimkün bû bikarîbûn ew çember bişkenan dana biketena vata xwe de. Bi navê we teva bi navê gelên heremê em rêz û hezkirina xwe ji hemû kesê got şehîd ket jiyana xwe ji dest da di vê hefteyê de. Dîsa sersaxiyê ji tevayî birîndarê xwe em dixwazin. Dibi gomero di şera de yek cengê yek merekê winda bike. Lê bêguman ew ne dawiya şerê me ye bi vanar e. Şerê me bi van hêzên hovane, hêzên tarî ne cara yekê ye û wê ne cara dawî bijî. Ji bo wê hatina we îro li vê dekê bêguman cê rêzdanînê ye. Li hemberî xwîna şehîda, li hemberî keda şervana û gelê me hûn bi wacibekî xwe rabûn. Hatin vê de. Niha ihtimalê îro eger nebe sibe hejmarek hevalê me birîndar bigêjin me. Niha hedefa me asasî niha li vê dekê em li hêv ya hevalê birîndar in. Kengî hevalê birîndar hatin em ê wana pêşwazî bikin, em ê wana bigihînin cihê saxlemiyê. Rast e imkan kême dinya zivistan e hinek sar e lê bêguman tiştê got şervanê me hêzên me yê ewlekariyê di vê hefteyê de pêşkêş kirin ne carekê 100 carî em ji bo nawan xwe bikin qurban hêja ye. Ji bo wê em ê li hêviya birîndarê xwe bin, em ê birîndarê xwe pêşwazî bikin û em ê li gorî wêna birîndarê xwe bigihînin cê saxlemiyê. Heta wê çaxê bêguman dilê me xemgîn e, bêguman bi êş e, lê em vê jî bizanibin me hevalên me
دناوا چمبره ده دناوا دزانی بون صدی صد و شهید بکوین جخواه 5 هوالا ایرو چالاکین فدایی کرن جبوه ام وینا تاوی ام بزانبن گو دروپلن دیروکه ده روپلن برخدانه ده و اف ورن نفساندن و نین جبیر کرن میراسی که می برخدانه یا 5 سالی زیده تر هیه اف جی یک جوان میراسایه بگمان تاخه اشرفیه و شیخ مقصود تاخه کی بسالا خو پاراست و بسالا خو دپاريزه بصدان شهید شورشگر جویده که درکتد ام تام نها نزانن ام جیل ویده که هون زانن انترنت جینینه او نینه جبوناوه ام تام نزانن لحف کرنه کی به چه شوازه تام چه بویه ام نزانن یگو ام دزانن نها و ایشف هگر بگهجن ایشف هگر نگهشتن سبه امی بریندار خواه پیشوازی بکن دبگو شهید مجی هبن ایگو ام پیشوازی بکن لسروی اساسی هیوی دارم همو هوال برحکی برخدانی برحی برخدانیا شیخ مقصودو اشرفیه برحی برخدانا گو ایرو 7 روزه بدهان کچو کرن وی گلی برخدان شهید کتن لسروی اساسی ام دویجن بجی ریبر آپو بجی برخدانا شیخ مقصود و اشرفیه شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن